Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xwişk û birayê min gudarê dike, silav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li ser me û we hemî musulmanan ehlî îmanê be. Her wisa Xwedê Teala xêr û xweşiya Îslam û îmanê têke para hemî mirovan roja çû huzûra Heq li hember Rebbê xwe sûxar neben, ji musteheqê ezabê cehennemê neben, mukafat û xelata ceneta baqî bi dest bixînin. Gelê xwişk û birayên bi rûmet eva demekî ye li Tirkiyê me ji ber wê min kitêba min a teze derketî hat destê min. Min got ez îro jî dîsa wî ji we re bidim naskirinê kî behsa wê kitêba xwe ya nû bikim. Gelê xwişk û birayên bi rûmet min heta niha du kitêb nivîsandiye çawa hûn kesê ku hûn min dişopînin hûn dizanin êvî ku teze min dişopînin yan dûra me em bivê hay ji vê kitêbê agahdar dibin. Min xwest ez derbarê wî de hinek agahî bidim, her çiqas hûn kesê ku min dişopînin şopînerê min, hay ji van kitêb û van berhemên min hene, lê careke din digo ku ez carekî din ji we re behsa kitêba xwe bikim. Lewra min kitêba xwe bi navê Exlaqê Îslamê min taze nû dîtiye. Gelê xwişk û birayên bi rûmet, nizanim dixuye naxuye kitêba bi navê Exlaqê Îslamê. Em wisa bibêjin exlaq gelo awa bi xweştir dixuye nizanim ka jî awa şawa dixuye xweştir hewa dixuye belkî. Exlaqê Îslamê exlaqê Îslamê em bibêjin. Ev kitêba hanê ne îsal min teze berê mehekî derket ez ne li vê dera bûm wê çixê ez jî çûm paşê derket hatû ez hatûm Tirkiyê berê du meha Piştî ku ez çûm Ewropa teze taze derket ez taze hatim Tirkiyê min dît kitêba xwe em ez kî ji we re behsa naveroka wî bikim bidim naskirinê. Kitêba Exlaqê Îslamê li gora têgehên Quranê hatiye şîrovekirin yanî kavramên Quranê. Wek mînak ez ji we re behs bikim dema tu behsa ewliya dike me xwest ewliya Xwedê çawa behsa weliyê xwe kirî em wisa behsa ewliya bikin. Hûn jî dizanin di nava mileta gava behsa tarîfa hinek kavramê Quranê Îslamê tê kirinê gelekê mubalixe tê kirinê gelek ji hedê wî derdixe ti jî lê îlave tê kirinê zêde tê kirinê kêm tê kirinê hinek însan dixwaze wan têgehan em bivêjin îstismar bike ji bo berjewendiyê xwe yê siyasî aborî şexsî bi kar bînin werin Me xwest têgehên Quranê ji naveroka Quranê Xwedê çawa behsa têgehê xwe kirî em wisa ji xelkê re zelal bikin, eyan bikin, beyan bikin, ji ber wê me pêwîstî pê dîn exlaqê Îslamê em binivîsînin. Ya muhîm ji bo me ew bû ku pêdiviya herî mezin di nava misilmanan de me dî misilman gelek ji exlaqê Îslamê dûr erê misilman in. Hinek melûmatê îslamî li cem wan henin lê bi piranî ji kultura îslamê, ji çanda îslamê, ji ji exlaqê îslamê gelekî dûr in. Me jî xwest di ser viya kar û xizmetekî bikin. Ew kar û xizmetê me ev exlaqê îslamê me kavramê Quranê, têgehê Quranê me destnîşan kir. Me li gora naveroka Quranê ji we re şîrove kir, zelal kir, her wisa li gora suneta pêxember Hedîsê Resûlê Ekrem selallahu aleyhî we selem. Mesela em bivên ku em behsa weliyê Xwedê dikin, weliyê Xwedê Teala dedî di nava civatê de ku behsa weliya dikin meqamekî ji welayetê re datînin û şexsekî ji wî meqamê re hazir dikin ew divê va weliyê Xwedê yan di nava milet de tu binirî yan çar hem hev kesê divê welî yan pênc heb welî heye yan şeş heb welî heye yan du heb welî heye yan yek welî heye yek xews e yek nizanim xewsê sanî ye xewsê ewil e nizam çi wisa li hev zêde dikin eva tişteka mubalixe ye û em bibêjin pir tişt lê îlave hatine kirinê divê welî ferda çû Qorrayê çû Qibrisê nizam çû ku êvarê çû êvarê çû herbê mêja sivê de hat Em bê gule li canê wî di di em bê êlegê wî de di çakêtê wî de sakoyê wî de di qapûtê wî de gule neçû bixwarê. Mubalixe tiştê xwe gelek tê qisedanê. Tiştê xwe xurafe û bid'e. Lê me xwest ku gava musulmanekî kurmanc, kesekî kurd gava vê kitêbê dixwîne bizanibe mesela Ewliya tê çi manê? Xwedê çawa behsa weliyê xwe kirî? Xwedê Teala çawa behsa muteqîna kirî? Çawa Xwedê Teala behsa edaletê kirî? Xwedê Teala çawa behsa mafê jinan kirî, mafê mêra kirî, mafê cîrana kirî, mafê însana kirî? Xwedê Teala çawa behsa edaleta xwe kirî, çi ji me dixwaze em çawa bi edalet bi, me bi viya bi vî şekilî hanîna, me navaroka vê kitêba xwe bi navê Exlaqê Îslamê me navaroka wê tije kirî. Ez bawer bikim bi şekl û şêweyekî gelek xweş hatiye nivîsandinê. Her wisa cildê wî û qapaxa wî û navaroka wî gelekî bi rêk û pêk e, kesê ku bixwîne wê gelekî jê îstîfade bike. Ê ku heta naxwendinin Hûn dikarin li bin vê vîdeoya min şîrovê xwe binivîsînin, rastî jî tiştê ez divêm rast ya ne rast an jî em we çiqas jê xwendî we çiqas jê îstîfade kirî. Ev exlaqê Îslamê me mabesta me ji exlaqê Îslamê ew e ku em riza Rebê xwe qezenc bikin. Em xelata Rebê xwe bi dest bixînin. Her wisa em Xwedê em Kurd çêkirine, em ji zimanê xwe re xizmetekî bikin. Zimanê me nîmetê Xwedê Teala ye, nîmetê Xwedê Teala re jî divê mirov şikir bike. Me re çiqas ji nîmetê Xwedê re şikir kir, Xwedê eqas zêde dide me re. Xwedê mejûyê me re vedike, zimanê me re vedike, feseheta me re vedike, belaxeta me re vedike. Her wisa kelîmeyê Kurdî tê bîra me, mirov ji zimanê xwe re Bi awakî wejayî, wejeyî bi awakî edebî mirov behsa çand û kultur û urf û edet û dîn û diyaneta miletê xwe dike. Ji ber wê hûn kesê ku vê kitêbê bixwîne wê gelekî faydedar bi ji we re. Her wisa kitêba min a yekemîn jî a bi navê Kulîlkên Tewhîdê ew jî ev ye li ser fiqê hatiye nivîsandinê ew ji 2017 derketî gelek camêr vê dizanin û geleka jî kirî ye, du berhemê min in. Ev her du berhemê min nivîsandî bi rastî jî berhemê gelekî giran in. Di nava kurda de cara pêşîn, di nava kurda de cara pêşîn bi zaravayê kurmancî du lêkolîn û vekolînê wiha dûr û dirêj bi zaravayê kurmancî bi ayet û hedîsa hatî nivîsandinê. Cara yekem ez vê xizmeta hanê dikim ji miletê xwe re û ji bo riza Xwedê Teala. Devêm kir. Bêje mabesta min ji we gelî beşdaran, gelî kurdên bi rûmet, gelî kesê ku min guhdarî dike, mabesta min armanca min ji vê vîdeo hanêna ez ji we re kitêbê xwe bidim naskirinê, hûn kitêba bixwazin bikirin. Kesê kurd narin ji pirtûkxana bi piranî kitêba nakirin, kitêbê kitavê kurdî nakirin û pek hay jê ji tunin û em bibê di nava kurdan de bi xwe de jî Bivê xwendin, sewgiya xwendinê gelekî kêm e. Gava merivê ku hesasiyetê wî kurdî hebe, hesasiyetê wî yê dînî hebe, ji bo xatirê ku ji miletê xwe re, ji zimanê xwe re xizmetê bike, meriv dikare kitêba bigire, li kitûbxana xwe zêde ke. Bira malê we de hem ewil pêşî Quran hebe, paşê tefsîr hebe. Bala xwe bide ewil kitêbê dibe bira di di malê we de ewil Quran hebe, paşê tefsîr hebe, paşê hedîsê pêxember hebe, ê du da ê siya teze bira. Evan her du kitêbê kurmancî, Exlaqê Îslamî û Kulîkê Tewhîdê bi nav kitûbxaneyê we de hebe, nav pirtûkxaneyê we de hebe. Hûn nizane bixwînî jî wê zarokê we bielime, wê tornê we re bielime, wê ji we re jî dua bike. Ji ber vê yekê xwe gelê xwişk û bira hûn bi kerema xwe hûn bikarin xwe bigihînin me li ser di Facebookê de, di lîsta min de, li Twitterê her wisa li Messengerê, li li Instagramê Di sehîfê me de li ku li kîjan welatê çi bi kîjan têlefonê mo dikare viya bixwaze mo dikare her ji kîjan pirtûkxanê bikire bige bi dest bixîne heye ji ber wê em dixwazin alîkariya me bike. Ev kulîlkê tewhîdê min ji gelekî medrese re min ji gelekî mela re min ji gelekî însana re min bedewa şand. Yanî gaya min a yekem ew ez vê kitêba bedewa bedihe belaş em bibêjin bê pere pela bikim. Lê em bivê yek jî me got eger însanekî çer quriş pere da ji bo ku em kitêba taze çap bikin, kitêba nû çap bikin bira heqê kitêbê derbikeve. Lê milet pir qedrê viya nizanîbû ji ber ku me bê pere şand tiştê bê pere, tiştê belaş bê qîmet û bêrûmet e. Me qirar sten em vêya bê pere ji xelkê re nasînin, naşînin. Kesê ku dixwaze pirtûka bikire bira pera bide bistîne û ji bo ku li cem wî jî şîrîn bibe. Lê medresê ku feqî û medresê ku bixwînin ji me bixwazin û bi xwe bixwazin ji me re bixwîn ji me bixwazin û bixwînin jî Em ji we re bê pere şînin, ji qismê feqiya re, ji qismê medresa re, min ji geleka re şandî, min ev jî şandî, min ev her du kitêbê xwe jî min gelek ji medresa re şandî. Hinek medresa paşê min telefon kir, devî jî venekirine, belkî kartonê jî dernexistine. Ev her du pirtûkê hanê ne, her du jî resmî ye û me ji Kültür Bakanlığa Tirkiyê îzin stendî, me bandrola wî stendî. Ez ji te re bibêjim îsebena wî heye, nasnama wî heye, me bêrgiya wî daye, va behsa Îslamê dike, qedexe nene, yasax nene, ew wê hûn bê kurmancî qedexe yasax e, eva Tirkiye Cumhuriyetê bi îzna wî derketiye û tê de behsa siyasetê jî nayê kirinê, tê de behsa rêxistin û cemaeta jî nehatiye kirinê, sift em bibê dînê Xwedê bi kurmancî hatî zelalkirinê. Ez niha li Tirkiyeyê me heta demekê dirine çend rojê dirine, Kesê ku bixwaze têkilî me dayne min telefona xwe telefona xwe do nivîsî. Her wisa têlefonê ku jê têkilî li Diyarbekir heye pirtûka kurdî, li Wanê heye kitêba kurdî, li li Batmanê heye bîlge kitab qirtasiye. Ez ji re bêm li li Agriyê heye Îslamî Neşriyat, li Bursa heye BKM û li gelek cihê dinêna jî heye. Eger kesê ku bixwaze bikirî jî em dikarin ji wan re kitêba yanî em bi ji pirtûkfiroş Pirtûfiroşê ku bixwaze ji me bixwaze em dikarin ji wan re bişînin û em lîsta xwe ji wan re dişînin. Ji ber wî me xwest em çend deqa wextê we bigirin kitêbê xwe ji wan re bidin naskirinê. Heta carekî din bîm di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.